Navê min Besma Husên Enter e. Ez mewalîdê Amûdê me. Me li vê dekê mêrikirî li vê dekê mane ka 20 salê min teqrîben li Hesekê me. Ez meheda musîqa min xwendiye. Me 25 sala kar kirin li aliyê rejîmî min dûra musîqa la xwe da. Ana haliyen ca ez navenda Hilale Zêrîn ez dersê resim û musîqa didim. Mecalê resim ez ji ewila xwe de hez resim dikirin. Yani hîn ez biçûçik bûm tim model medresê heta ta ez bûm taleba bakalorya defterê yani tim model Ustaz Muhammed Seîd ji min digot resmê te gelekî xweşik e. Min teqrîben giş li lewhatê min bûn. Min heta tiştê ser desta jî min çêdikin gerek tetrîz kîfa min ji fünûn bi şekla fünûn nesewiyê û resim her du hat min gelek karê min di Mağarada hebû. Di 2017 de nexweşiya seretan ji mir çêbû. Ez doz 34 sala ez bi rastî pêda ketim mualece û nexweşî û du carî li min vegeriya jî gelek emeliyat çêkirin. Ji piştî vê nexweşiyê ew di xilala vê nexweşiyê de neh cez vegeriyam resim. Dej medreseyê qeriyam, dej wezîfeyê çaxe a hikûmetê qeriyabû. El malê hebkî ma û ez çûm hela zêrê min got ca ji xwe re dest bi resim bikim. Min dest bi resim kir wê çaxê berê yanî min risas min zanîbû me ê zanîbû bes bi rastî zeytî hîn ez hîn min tiştek çênekiribû zeyt. Wê çaxê xwe min got Ustaz Hesen Hemdan heyil marûf li Hesekê fenanek alemî marûf e. Ez çûm cem wî na ji bo min bielimîne terîqa resmê elwanê zeyt. Xwedî ez çûm cem wî na teban min gelek keçik hebûn wê dekê mersema na mersemek mezin û zû zû tedî derzê resim didim. Ez li wê dekê belişîm. Me lewhak çêkir, dûra me lewhak du jî çêkirin. Teqrîben min du lewha xelas kirin. Marada Fenanînê Cezîrê çêbû. Marada Fenanînê Cezîrê adeten 120 lewhe, 130 lewhe, 20 lewhe iqtîna dikin. Yani wek dibê ew 20 lewhe direbihin. Di nav va lewha de, yani nav va 20 lewha lewha min jî rebihî. Suretê gundekî bû, wilo gundekê kevnare ê Kurdî bû. Ew gelekî can û teşcî da min û hafiz da min. Ez bi rastî ca bêtir staj îhtîmam bêtir da û min jî bêtir îhtîmam pê kir. Ewila gava ez çûm mucered min hiwayetek yanî bes ez bêhna xwe derxim û ez mirtah bim ji bo vê mesela vê nexweşiya min jî hebkî wek dibê taqak îcabî bidim min. Bes piştî ca lewha min re bihî hafizek da min û ca ez bûm wek dibê xilas gotibû fenane teşkiliyê. Min dest bi lewhata ca kir. Û me berî wê na me a a ji marada a jinê jî çêbû a heftemîn û a heştemîn ew jî muşereke min pê kir. Ustaz Hesen ji ber maradek merkez seqafî yê xisûsî yê tilabê xwe ji ber çêkirin muşereke pê kir. Elmuhim bû hakeza erê min ez çûm merkeza a parsina zaroka jî min wir jî salekê sax min ders da resim da zarokê wan a wê dekê. Bes ana berî çend mehan te jê qeriya bi rastî steabîm yanî min dî wilo barkî giran in û ez dirsimîn û min dirim Hilale Zêrîn kar dikim û li wir jî kar dikim. Min te ji wê dekê qeriya ana dewam bes Hilale Zêrîn e. Firqak musîqa çekê ji musîqa diman û ez resim didiman û lewha dermanê çêkim. Piştî wê na min sê lewhe resimandin piştî her du lewhahan. Min lewhak ji xwe xwe çêkir ew teban min hediye dayê ew xwe em şemis. Ew gelekî pir teab yek mişwar ji ewil dimire bû heta neka. Nexweşiya min gişî û wek dibê qidwe bû ji ber re û daem bû tim û dayê ji min re ji ewilayê heta nika. Min lewhak jê re çêkir lewhayê gelekî ne çawa xweşik bû ew jî hafize gelekî xweş da min. Min dûra sê lewhê din jê kirin. Lewha a kalo zilam û ew jina xwe zilam min ixtiyar bi emer gelekî. Bi rastî çi fikre hat min ewelen ino Eno zilam û jin yanî dibelişin li ewila emrê xwe de li halê xwe dibelişin û zarokê wan çêdibe û zarokê wan herik dirin biriya xwe dû ta wê emir her du dimînin yan dibê hevalê jîn hevalê hevdû dimînin heta dawî hevalê hevdû dimînin. Û fikra di eno bi gor wet'ê me nê aneka eno xelk û elem giş koçber bûne û giş safirîne û giş hacirîne yanî ekter şîtir kûdekê tu dibînin kal û pîr mane bav û dê manin. Zarok marok xort bi şekl am giş giş hacirînim. Yani teqrîben ew fikre bû. Me ew pê muşareka Mehad Fenan Cezîrî em a sala piştî wêna min pê kir wêna jî mala dayna. Dûra me ji me ew keçikê folklorî ev hersê keçikê folklorî me me çêkirin. Ev hersê teban çekê kurdî li wan anim. Xuluk xwe te dî sicada kurdî, çekê kurdî li wan e, folklorê kurdî nim hersê çêkirin. Piştî wêna me. Ev lewha xwe bi ev jî ser jinê eno jin rihniya malê ye. Jin yanî mala ku bêjim be ew mal tarî ye, ew mal şevriş e. Heyatê tune, rihtê tune ye. Gava ku mal derbas dibe hundir dibîne rih dikeve mal, rihnî dikeve mal. Yanî wek dibê jin jiyan û jin heyat û jin di rihniya malê ye. Van dê be wele wele jin be wele qêz be bi şekil am jin giş tesîra înan malê heye. Yanî mala ku bê jin be bê qîz be malek tarî ye. Bes a ekter şî a a yanî gi bandora li malê dike dê dê gelkî tesîr heye. Yanî gava ew wila gi sibeha dê radibe tu dibîne hereke û rehnî û kêf û giş dikeve malê tu. Ewa ser wilo bû. Evana em hersê bû mişar. Evana em hersê me xelas kirin. Berî teqrîben mehekê wela maradek çêbû li li bexçê Hedîqet el Qîraa. Hedîqet el Qîraa Îtîhad Museqefîn ew û Munezema Pêl berî fetrakê maradek çêkirin. Me muşareke bi hersê lewhatê xwe kirin. Ba hersê lewhata me kirin. Baş wela jî de'mek bû yanî kêfa me hat û lo fenanên gelek fenan pê muşareke bû gelekî xweş bû. Piştî wêna berî sê meha îdara zatî bi alîkariya Kevana Zêrîn got maredekê ji me re çêkin maredek ê jinê. Marad ê jin yanî jin tenê tê de wê wê pê muşareke bikin. Xwedê got min herek hûn çew lewha karibin muşareke bikin. Ê min got ça lewha muşareke bikim. Yani hinek du du hinek sistê hinek çar herek û wek ji me heseb qudreta xwe yanî ê min got ça lewha muşareke bikim. Taban anaka gava ge insan gava ge dirsî wîn daimen hedefek wî rî ser la ku ne heye dixwaze şekê bigîn dora xwe. Ana te got mesela em ser folklor rekizan. Divê em ser folklorê xwe kurdî birekizînin. Yanî ana ez kar bes suretin hene evê şoxlê Ewropî wan birsîbînim keçikek Ewropî ew ne ez dixwazim daîmen gava yek lewhatê min ro dibînin ji kûdekê bibin ana mucered yek lewha min eva folklorê kurdî binêre wê bê evaya çekê kurdî ne. Divê ez tiştekî ser xwe ez xuyanî bikim. Îşê min çi çi ji ê yanî ji beledê dûrî min in ya ji ê hemşî tiştê xwe dibin derxên. Em ke kurd daimen dengê me tune ye. Daimen em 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 windayî ne. Daimen heqê me tune ye. Yanî ana nîvê kurdê me meselen bi erebî kitibandine. Tiştekî turasê me tiştekî kurdî wilo wilo musebet tune ye. Divê em bihewne heta ji me bê em em folklorê xwe nê kurdî, turasê xwe nê kurdî divê winda nebe. Dengê me nê kurdî, zimanê me nê kurdî divê em îhtîfazê bi hemû tiştî bikin. Ji bo ez gelekî direkezîm ser folklorê kurdî. Yanî ana teqrîben akterê wan çekê wan kurdî ne. Û evê evê ji bo te dî marada me nê a kevana zêrîn jî evê jî a bê ew jî Ser keçikê me li YPC'ê wana em çêkirine yanî elhim qeder imkan divê tiştê me ji folklorê me be, ji waqi'ê me be, dengê me be. Ev tiştekî gava em her mana dikin em tiştekî xuyanê dikin. Em ji wan dibêjin meselen em qala lewha xwe dikin em xuyanê dikin. Û ev maredana gelekî damekê didin me bêhna mirov ve. Mirov zanin pê tê tiştekî dike bê erdandin. Yanî deva ez lewha birsîm û di malê de bim. Neyê erdandin mirov aciz dibe. Bes gava ki tê erdandin û xel dibînin û xel ki miro çecayên û xel dê xweşik in kêfa miro tê. Taban gava gi îqtîna dibin ya xel dikarin jî bêtir yanî kêfa miro tê wala va xelkê meselen lewhatê miro dibin. Bes hebkî ji vê nahiyê bi rastî gelekî yanî ana nema kes bi lewha ma bi şekil am nema kes lewha dikarin û wexta xelkê nima dîbûye do gepa nanê xwe Ji bo bûro axir hemê wana bi rastî lewha bikarin. Illa muesesat wan bi carna. Ji bo ev jî deam ji vê nehê bi rastî tune ye nîhaîyen. Bes dîsan jî tişt bê nayê. Baş maredan ji bo roj çêdikin helfetrakê ev maredanan jî deamek ji me re ne.